Esmeram herî dûrî ya, gula çîçeka derî ya. Esmeram di herî dûrî ya, gula çîçeka derî ya. Agirê dila min şewtiya, teqetê canê min qediya, teqetê canê min qediya. Agirê dila min şewtiya, teqetê canê min qediya, teqetê canê min qediya. Tevla dila dilê min, kes nezano wek halê min, derdê yar min kalê min, deşt û kovî û warê min. Tevla dila dilê min, kes nezano wek halê min, derdê yar min kalê min, deşt û kovî û warê min. Gelek spas, dengê te xweş be, her hebin. Belê temaşevanên hêja, em bi bernameya Avazê Veşartî em îro li Vanê ne, mêvanê bernama me jî hevaleke ciwan delal, Hêlîn Şêx mêvanê me ye. Merheba heval Hêlîn, tu xêr hatî, tu çawa yî, tu baş rehet î? Gelek sağ min çawan im baş im. Baş im, gelek spas dikim. Heval Hêlîn dengê te çiqas xweş e ya. Spasiya te dikim. Tu xweşik î, dengê te xweş e. Spasiya we dikim. Wisa dengê te dengê Serhedê, dengekî weke avak zelal herikî bi rastî jî. Spas. Heval Hêlîn tu karî hinekî ji me re behsa xwe bike, ev dengê xwe ji ku tê, ev hêza te yê hunerê ji ku hatiye, tu çend sal li karê hunerê dike? Ez xwe 25 salî me, ez 15 sal ez navê şolê da me. Ez tembûr lê dem, erbanê lê dem, ez çime dahweta kedkariya erbanê dikim. Gel hevala, gel öğrenciya. Çime dahweta strana bêjim. Erbanê lê dem, çawa cara diçime ser sahneyê, cara tê hoke tê me bernama hoke strana bêjim, dengbêja bêjim. Ke derbas dibe. Baş wele way tu pir jê hatiye. Spasiya te dikim gelek sax. Şagirt jî cem xwe hîn dikin. Belê. Çend sal e tu karê muzîkê re eleqe dibî hunerê re? 15 sal e. 15 sal. Belê. Di nava va 15 sala de em bêjin Malbat, civak hîç tu vî karî bikin gelo? Malbata te? Malbata min birayê min ew jî strana dibêje. Belê. Pekî di vî karê hunerê de taybetî tiştê ku li ser te bandor kir ku te xwest hunerê bike çi bû gelo te ji birê xwe an jî dengbêj di mala we de hebû, stranbêj? Belê dengbêjî di me gele hebûn. Pêşê babê min jî belê dengbêj bû. Babê min jî strana digotin. Ez gele piçik bûm hani 5 û 6 salî erdek me hebû nû da kültür merkezî. Me tembûr lê da me ço îşê bağlamayê yê tembûr yê erbanî. Ez jî ço min jî stran gotin. Ça xelk dengê min gele bîst. Dengê te gelek xweş e. Piştengê me jî dewam kir. Belê. Ev e 15 sal ez ê tembûr lê dem. Ez çime dahweta. Birayê min xwe jî stran bêjin. Çite sersane, çite dahweta. Wesa derbas bû. Pir xweş. Yani tu weke jinekê bi hunerê jî tu ber xwe dide û tu ser nigê xwe disekine. Erê. Û tu ji vî karê jî kêfxweş e ne wisa? Ez gelek memnûn im. Belê. Yani mirov civakê dinire yê ku emrê xwe emsalê te heval henin karê giran dikin, karê zehmet dikin li erda li ew. Dibe ku dengê wan jî xweş in ne wisa? Belê. Lê nas rê. Nas nakin. Nas nakin. Erê. Belê. Eger ku em bigihêjin wan an jî em wan nas bikin yan ew jî di malbata wan em bêjin hunermend hebin hêzekê ji derekê bigirin ew ê jî bistirên û riya wan vebin û li ser nigê xwe bisekinin. Belê. Belê. Îcar heval Hêlîn ez dixwazim tu hinekî behsa jiyana ku hûn çend sal ji gunda hatinin hûn çend sal di nava bajêr de nin. Tê bîra te? Nayt bîra min. Em çi ca zozana mezin nebûn. Benê belkî pêşa min zozana malbat mezin bûbûn. Peki ez Xwedê damî ez ez neçim Zozana. Tu bajar. Ez bajarî mezin bûm. Benim malbat Zozana mezin bû. Belê. Yani gundê we heye ji xwe? Erê erê gundê me heye. Derketina gund wan nayê bîra te ji xwe çaxê tu biçûk bû belê rast. Belê nuka diçin daweta ya. Hûn daweta de guhertinê dibînin ê dawetê berê çawayê gelo yê nuka çawayê tu weke ciwanekê hanê gorî nêrînê te ku mesela gel. Yê berê gelek xweş bû. Gel dibêjin ne wisa yan jî. Çaxê vî zamanê strana nizabêjin. Strana delan nabêjin. Strana dengbêjin dikine potporî. Ya potporî dikine dengbêj. Ya ciwan ya vi zamanı ya û stranbêja nexweş e. Ez memnûn nînim. Yê di berê xazî vê gavê heban, vê gavê taze gotiban, çêkiriban û me gencê vê zamanê daha baş bû, daha la bû. Benê nakin. Rast e, yanî ser hunera kurdî, li ser em bêjin folkloriya kurdî demên borî hîn xweş bûn. Gel dibêje ku govendê berê, stranê berê. Yê nuka tu dibê gelek guhertin çêbûye. Ji tehma xwe dûr xistine. Belê belê. Di vî warî de kar tê ser milê me ne wisa ciwanê wek te wek me hemiya ku em ew kesê ku vî karî nizanin şaş rêve dibe em bêjin stranê kurdî diguherin awayekî di disirê em li hemberî viya derkevin wisa. Bi rastî çunkî em kulturek me yî gelek dewlemend heye lê li ser wê çandê li ser wê folkloriyê gelek guhertina çêdikin em bêjin nizam bistirên bi awayekî di seba ku pera qezenç dikin ev jî tiştekî pir şaş e bi rastî jî herî her heremê viya wisa ye li aliyê me jî wisa ye derdikevin wisa du têla lê dixin mixabin ser çand û hunera kurdî wek rexneyekê ez jî dikim. Ser rexn ser çand û hunera kurdî qezencê dike lê heqaretek mezin jî li vî zimanî dike. Belê. Rast e. Belê. Îcar helwesta te li hemberî vê çikê çawa ye li vê şaştiyê? Yanî hêviya te heye ku tu pêşerojê ku şagirtê baş fêr bike û bistirê stran di orjînala wê de bibêje ne wisa? Belê. Yanî çawa te bêjim ez hez dikem guhdariya dengbêjê gele berê. Belê. Xwazî bi demê ew dengbêj heban bi gavê gencê bi zemanê hemî guhdariyan û dengbêjê di berê. Ez ê gele pir keyfxweş bim. Tu gava diçi daveta jî tu wisa cil û bergê Belê. vê heremê hem xwe dikin ne wisa? Belê. Pir xweş. Spas. Gelek carî wisa me bername çêkirî dayik Tu carî ji awa xwe dûr neketî. Cil û bergê xwe. Ma baş e ku hûn jî li daweta wisa ciwan giştik wisa xwe dikin ne were? Erê. Em hemû jî wisa. Pir xweş e. Ev bi rastî jî mîrasek e. Em hewceyê ku em jiyankirin bide. Baş e ku tu jî vê mîrasê jiyankirin dide. Cil û bergê xwe derdikeve ser dikê û stranê xwe dibêje. Tu here hebe tu her sax bi. Hevalê lîn dixwaze ji me re wisa stranê ku tu jê hez dike an Potporî bijî dibe an Ez strana dengbêjî bijî ferq nake. Dengbêja Şehîd Viyan Peyman ez pir hez dikim. Belê. Müsaade hev bêjim. Belê belê ser çava min ji te berê jî ez bawer min guhdar kiribû. Erê. Pir xweş e. Zaten min got ez ê bêjim û ya bibêje way baş bû te ew kir. Kerem kir can. Weyla Berxê serî rake li gundê Bîlika dîna xwe daye bi li bona çayê gabarê bedebûna deşta firaşîna ax lime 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 limen. Wele dayê dîsa çendê ça sal e pişta xwe daye dayka dila rojekî ne xêre ra berê xwe ne di vira ne go dayê tu heyî li min lo tu tuneyî. Li agirê mesima zivistane keve berf û vare guliyê berfê wire wire birîna dile dilê min dêşin ax li min li min lo fermandarê min e dayê. Wele dayê porkurê rabe bikezîne perde perde bixetîne xadira min gerîne û carekê destê xwe ser bîrîna wî gerîne ax li min li min lo fermandarê min e dayê. Wey dengê te dinê bi tu her hebi. Ev pir stranêk xweş e bi rastî jî heval viyan Xwedê rehma xwe şa bike. Ev gava ku va dengbêjiya min gudar kir yekemîn ez pir bêxemgîn bûm giriyam. Ez bawer im di hemû dilê dayikê Kurda da jî ew berxwedana tê jiyan kirin hîna bi rastî jî pir kilamek xweş e. Tu ev kilam çend sal e tu dibêjî? Ma bîra min tê çawa Viyan Peyman şehîd bû heta bi gavê ez guhdariya vî şehîd Viyan Peyman dikim. Hemû stranê gotî hemî xweş e, dengbêjiyê gotî hemî xweş e bi rastî. Heval Hêlîn tu karî ji me re hinekî behsa xwe bike, heval Hêlîn kî ye, heval Hêlîn çer dike, çawa ye, di nava rojê de jiyana xwe çawa didomîne? Ez çawa diborînim? Rojê me here nav dahweta, nav strana derbas dibe. Ez 25 salî me. Ez 15 16 sal ez ê kedkariya stranbêja ya dahweta ya erbanê dikim. Çim bi xwîna mekteb ji xwîna. Çend sal? 12 sal min xwîna. 12 sal min xwîna. Piştî 12 sal min mekteb berda. Paş ez kedkariya me muzîkê kir. Ez daha min şand, daha çûme nav da. Xweşiya min muzîk e. Çawa neçim daweta strana nabêjim, roja min roj nîne. Zî elim timî. Gel hevala, gel pismama. Strana dibêjim, çime daweta we derbas dibe. Yani te pismamê xwe jî guhertiye. Erê. Te ew jî bi rastî jî ev jî tiştekî pir baş e. Yanî hinek hey ku bira nahêle, pismam nahêle, bav nahêle an jî dewlet nahêle ne wisa? Erê rast e. Li hemberî hunera jinê derdikeve, sekna jinê derdikeve. Rast e. Lê vay baş ku hem ji malbatê de va kara heye û hem jî tu jî bihêzî yanî qela herî saxlem tu yî ku te fed kirî. Erê. Yani tu ser nigê xwe sekinî ev keda te ye. Belê. Ji xwe bi salayê jin hunerê kiriye, jin dengbêjî gotiye. Lê zilam li ser keda wan tim xwedî derketiye û heta nuka jin wenda kiriye. Ema va demê herî dawî baş û ku em stranbêjê wisa wek te ciwan, delal, dengê xweş em hêdî dibîn kêfa me tê bi rastî jî hewceyekî em li vê çand û hunerê xwedî derkeve ji ber ku jin her tim ji çand û hunerê re hêzeke pir mezin e. Gelek sedan jin heye di nava çar diwara de em bêjin nika dengê xwe derxînin em nagêjin wan yan jî ew rêyekê ji xwe re nabîne bes ema distirên bi rastî ji dengê pir xweş heye. Ez hêvîdar im ev hevdîtina me jî û ev bernama me jî ew ê ji boy wan re bibe deriyekî vekirinê ew ê jî guhdar bike û hêz bigire. Ez taybetî dixwazim wisa ciwanê wek te em nas bikin ku ciwan ji wan hêzê bigire. Ji ber ku ciwanê nuka bala wan ne ser çand û hunerê ye, ji xwe ji xwe gelekî dûr in, ji dîroka xwe dûr in. Ji ber ku ji ber sîstema nuka hinekî ji ber hev de ketine. Yan jî em bêjin ev sîstema ku şaş em tê de bi rastî jî em şevdi pir dûr xistinin. Rast. Yek carna em kilamekê dibîne em xengîn dibin ji ber ku em di wir de dayika xwe dibîne, em dîroka xwe dibîne, çanda xwe dibîne. Bi rastî jî barê me her tim giran e lê em bi hêz in. Hewceyeke em bi xwe bawer bibin. Wek ku tu çawa di nava vê malbatê de tu ser nigê xwe sekinî tu karê erbanê dike, tu şagirdê te heye, tu diçe daveta. Tu alî aboriyê de jî ne ew kesî re muhtaç ne, ne wisa? Erê, muhtaç. Aboriya xwe jî ser niga dihêle. Ev tiştekî pir xweş e bi rastî jî. Mirov ser nigê xwe bisekine, mirov pişta xwe nede, em bêjin bav, bira an jî dewlet, dizane. Di vî warî de em jin gelekî birîndar in. Tu carî parastina jinê tu carî derê nehatiye kirin. Ji ber wê yekê em xwe xelas neke kes me xelas neke. Xelasiya me dengê me yê, hêza me yê û em pêşeroja xwe bi rastî jî gavên xurt bavêjin. Îja hevalê min ez dixwazim wa dengê te yê xweş di diçe vê heremê daweta şahiya tu kariş me re yekê govendî jî wisa xweş bibêjî. Bila. Serkaniya kê nefere lê Leylanê ho Leylanê Serkaniya kê nefere lê Dayikê korê nelmalê Nefere çardefere lê Leylanê hoy Leylanê Nefere çardefere wê Dayikê korê nelmalê. Ha dewam ke dewam ke. Bi rastî jî pir xweş deng pir xweş. Spasiya te dikim gelek sax bî. Belê hevalê Lîn wek tu jî dizanin bi salayê çand û hunerek me yê kurdî heye. Çand û hunerek ewqas qedîm, ewqas dewlemend, bi rastî jî em ji gelek hunermendê xwe re, nirxê xwe re dehîndar in. Ez bi xwe xwe dehîndar hîs dikim. Em bêjin di çand û hunera kurdî de ê ku ber xwe da ji boy me em bigihêjin vê astê, em ev cil û ber li xwe kin, em bistirên. Ev nirxê me na taybetî Fatma Îsa, Ayşe Şan, Meryem Xan ne wisa? Belê. Û her wiha dengbêjê me na, stranbêjê me na ku ji boy bistirên jiyana xwe ji dest dan, ji boy vê çandê serniga bihêle ji nava qewm û eşîran em bêjin weke Eyşe Şan heta ku hestiyê wê jî nehat qebûlkirin di aliyê malbata wê de di dî herî dawî rehma Xwedê lê bi tirba wê ji Îzmîrê anîn. Bi rastî jî ew jiyana wê pir girîng e ji boy min pir bi wateyî jî. Ez gelek carî gava ku heke ku strana wan guhdar dikim ê Eyşe Şan taybetî ez dibêjim ku heta ku ez heqê vê stranê nedim ez naxwînim ji ber ku ew jin gelek berxwe da. Ji bo kê? Ji bo hemû zarokên Kurd a, ji bo hemû jinên Kurd a. Bi rastî jî em ji wan re gelekî dehîdar in. Û hêviya me ew bû ku bi hezara Eyşe Şan, Meryem Xan, Fatma Îsa her wekî di heval peyman em di rêza wê de û xeta wê de jiyanekê ava bikin, bimeşin, li vê çand û hunerê xwedî derkevin. Bi rastî jî te gava va strana got pir dilê min xweş bû. Ji ber ku te ew bîr anî. Rast e. Baş e ku mirov wan bîr bînin, wan jiyankirin bide bi hunera wan. Ji xwe ew di nav me de ne bi rastî jî. Ew bi hunera xwe di nava jiyanê de hene û tu carî namirin. Pêwîst e em jî wan jiyankirin bide û em jî li li wan xwedî derkevin, hunera wan xwedî derkevin û ez wek jin dayikekê jî bejna xwe hertim li ber wan tewînim. Û ez dixwazim tu wekî di jî ji me re stran bibêjî ê ku tu di bin bandora wan de mayî. Mesele hunermendê me yê kurd herî dawî kî li ser te pir bandor çêkir? Stranê wan ê ku te xwend. Strana Lêlê Dayê dengbêj heye. Hez bikin bi wê bêjim. Hez bikin bi we potporî bêjim. Ferq naketin. Tu azad i ferq nake kîjan bibêjin. Bila. Çimkî herî dawî te ya viyan got ya min baş fam kir ku tu di bin bandora wê mayî. Erê. Ji ber berxwedana wê ku baş e tu stranê wê guhdar dike. Belê can. Strana Xeco û Siyabend jî heye. Belê ew jî pir xweş e. Belê. Em dixwazin da. Dera be kula dilê me xeco Bihare Buhareke xemilî û xeco siyan be du hev dixamilî. Wezê dibim çiyayê Sîpanî û hindanê Behrewanî û de xwedê xirab kirin Nesîmalî û de rabe kuna dilê me Xeco ya. Xeco kê gotê siya bedo ya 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 De tu rabe û berê xwe bide hefs û zindanê Xecokî ma çende şirîn e ya ya. Ez ê dibim çiyayê Sîpanî û hindanê Behrewanî û de xwedê xirab kirin Nesîmanî û de rabe kula dilê min Xeco ya ya. Wel wel wel. Spasiya te dikim. Te hemî çiya û deştan gerandin. Bi rastî jî ev pir çîrokek xweş e, pir destanekî xweş e. Tu her hebe, tu her sax be. Spas te dikim. Heval Lêlîn, ez dixwazim tu hinekî behsa malbata xwe bike. Malbata we çend sal e ji gunda derketî, sedema ku ji gunda derketiye tê bîra te gelo? We çi dî? Ama min çi nedît. Te tiştek nedît. Na. Te te nebihîst, te nedî barî te nebihîst. Min nebihîst jî. Malbat. Dewletê Tirkî gundê me destê me da standin. Ez hinda zanim. Malbatê me çi ca naçine gundê çav dema zemanê diçin ji bî berê nîne zozanê berê nîne. Belê. Ez hinda dizanim. Malbat xwe naçine gunda, naçine zozana. Belê ama derketina we ji ber zulma dewletê hûn Belê zulma dewletê. Hûn hêdî li gundê xwe venegeriyan. Na. Yanî gundê we şewitandin an weke xwe ma yan jî hûn derketin hatin. Mesela nika da hinek miletê me diçin li gundê xwe zozanê xwe vedigerin, warê xwe şên dikin. Ê we demekî ji xweşiyê hûn neçûne yanî ne ji ewekê. Hûn bixwazin karin her an jî hîna jî nahêlin herin. Em dikarin biçin ji vî çaxa berê nîna. Belê. Ji ber ku karê em bêjin heywana nema ku bêrîvantî û zozan û koçerî. Bêrîvantî nemaya, zozantî nemaya, çi ca çi nemaya. Dayika te jî disirê? Çawa? Dayika te jî disirê, dengê wê jî xweş e dayika te? Na. Dengê babê min birayê min pir xweş e. Belê. Bavê te jî dengbêjî qey disirê, birayê te jî? Dengbêj babê min stranê berê gelek xweş dibêjitin. Çekî dengê min jî çû rexê bavê min. Bavê min jî gelek stranê xweş dibêjit. Baş. Belê. Yanî dibe ku wan nesira belkî destûr neda te te jî bisira. Ji ber ku wan siraye ku qariş te jî nabe. Belê. Yanî gelemperî astengiyê ji dengê jinê re derdixin. Jin bira nesirê eyb e, guneh ye, civakê biqehere, civakê şerm dikin, guneh e. Tu zanî ama baş e ku vay Te hunera xwe ji malbatê girtî, bingeha te saxlem bi rastî. Rast e. Te got ez diçim govenda jî, tu got ê govenda jî dibêjin ne wisa serbûka wan. Erê. Ka ji me re yekî govenda jî bibêjin, em ê govenda jî te guhdar kin. Eva dinya pir mezin e, teyra me hemya heye. Teyra me hemya heye. Çima çavê we bar nabe qey tenê dinya we ye. Qey tenê dinya we ye. Em ji Kurdin wek însana mafê me jî lê heye. Mafê me jî lê heye. Ji nav baxê gulan gulên her gulek bêhnek heye. Tev mirov in, tev însan in, her gelî û rengek heye. Dest bidin destê hev didan, kes kesî ne zêde ye. Mil didin milê hev didan, salê xweş pêşiya me ye. Ji nav baxê gulan gulin, her gulek bêhnek heye. Tev mirov in, tev însan in, her gelî û rengek heye. Dest bidin destê hev didan, kes kesî ne zêde ye. Mil bidin milê hev diran, salê xweş pêşiya me ye. Hew. Ka yeke dijî bê yek dijî herema vê dera bibêjin. Çoxê min o hiriya berana wey malê min o hiriya berana çoxik denge nagiret milana wey malê min o nagiret milana dabû restin destê nezara wey malê min o destê nezara çoxê min o Hîriya berana wey malê min o Hîriya berana wey çoxik denge nagiret milana wey malê min o nagiret milana wey dabû resin destê nezara wey malê min o destê nezara wey çoxik denge nagiret milana wey malê min o Nagiret milana wey. Her bijî her sax be. Spas te dikim. Belê heval Êlîn bi rastî jî me îro tu nas kir, em gelek kêfxweş bû, em hatin bo mêvanê we. We deriyê xwe ji me re vekir. Dengê te pir dengekî xweş e, tu ciwan î. Ez hêvîdar im ku ev dengê te û ciwantiya te wê hêzê bide hemû ciwanê me yê Kurdan. Herî dawî ez dixwazim wisa Tu dixwazî çi bibêjî? Peyama te ji bo ciwanên me Kurda çi ye? Ji bo hemî ciwanan tu dibêjî çi di aliyê çand û hunerê de? Pêşî spasiya hewe dikem. Spasiya Sîbel Tunayî, spasiya. Hevala hediye hediye dike. Spas ser sağ. Him werd heta me li ser sera ser çava hatin. Me heve nas kir ez gelek pir keyfxweş bûm. Gelek Ez dibêjim dawiya stranêt me dengbêjiya me çi ca bila xilas nebitin. Gencê şîbî me, gencê hevalêt me. Çi cara bila kêmasiya we nebitin. Em guhdariyê dengbêjê di berê bikin. Guhdariya dengbêjê Şakir û Eyşê Şan. Vê gavê nayê bîra min. Em guhdariyê hevalê berê, stranê berê, stranê delal yê xweşik daha ciwan in, daha delal in, daha baş in. Ez dikarim hevalê şîbî min yaşê min de guhdariyê stranê berê biketin ciwaniya me daha dê xweş bitin. Belê, her bijî. Daha delal bitin ez wisa dibêjim. Spasiya hewe jî dikem. Belê heval Hêlîn ez gelek spasiya xwe dikim deng û awazê te li dinê bi tu her sax bi. Belê temaşevanên hêja em vê gavê hatin dawiya bernama xwe heta bernameyeke di bimîn xweşiyê de em ê bernameya xwe bi dengê heval Hêlîn bi dawî bikin. Bi xatirê we. Girê sîra beniske lê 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 meyro bir xopanê beniske tol ciwanê meyro Girê sîra beniske lê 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 meyro bir xopanê beniske tol ciwanê meyro Haswara îske îske lê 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 meyro Haswara îske îske tol ciwanê meyro.